Heftiya derbasbûyî li şûna şaredarê hilbijartiyê Dem Partiyê Mihemed Sidqî Akiş qeyûm hate danan. Ji wê çaxê û heta nûke nerazîbûnên Dem Partî û alîgirên wan li Culemêrgê berdewam in. Hûn dizanin mehekê pêştir jî li Wanê jî heman tişt hebû. Biryar dan ku hilbijartina Ebdullah Zêdan hate redkirin. Lê bi xwepêşandanên girseyî yên gelek alozî tê ketin êdî biryar paş de hate vegerandin û dîsa Ebdullah Zêdan kete ser kar. Lê Erdogan dibêjîtin me ji Hekarî dest pê kir heta dawiyê diçin. An ku danana qeyûm li ser şaredariya Culemêrgê dest pê ke lê dimahîk nîne. Meclis jî rûniştiye piştî vê serbarî danana qeyûm ji aliyê desthilatê kesekê din hilbijartiye ku cêgirê Serokê şaredariyê. Aya ev biryara yasayî ye bêyî ku wezîrê navxwe qirarê bidetin? Mumkin e çi astengî ji bo meclisê çêbin ku qeyûm li ser şaredariyê ye? Ji hêjayê Nûredîn Korkmaz, endamê Meclisa Şaredariya Culemêrgê ji Culemêrgê dipirsim. Hêjayê Nûredîn, tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Destpêkê ji danana qeyûm dest pê bikem û axiftina Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan gava dibêjît Me ji Hekarî dest pê kir û dom dike prose. Hîn çawa dinerxînin weke endamê meclisê? Merheba bi we jî, quwet bît. Em serkeftinê bi we jî dixwazin. Belê, Serokkomarê Tirkî got Culemêrgê dest pê ke û em vê wekî xilasbûnê nabînîn. Heya tevayî Kurdistanê em bindest yên, em ê vê berdewam kên. Niha Serokkomarê Tirkî jî girêdayê hiqûqekî ye. Yanî dibe ku ew dibêjtin ez ê dest xwe danime ser va şaredariya, tiştê wisa aliyê hiqûqî ve nayê teqebûlkirin. Çawa dema hilbijartinê hate êk bû serokê şaredariyê, piskirikek jê re derket hate girtinê an tiştek jî hat ew wê serokê şaredariyê de dikevît û endama meclisê de navbera xwe de bi xwe yekê dê hilbijêrît. Bo aliyê qanûnê Tirkî, şaredariyên Tirkî, bajarên Tirkî de wasa ye ku berî meheke jî niha qezayeke Antalyayê piskirigek çêbû û serokê şaredariya wê derê em bêjin biryarê da ku gereve xwe karê wî wergirt, gote endamê hîn bi xwe cihê wî êkê dî jê bigirin. Lê belê dema hate Kurdistanê de serokê şaredariyê piskirik jê re derdikevît ew Yetkiyê em bêjin nadene endama meclîsê bêjin hîn bi xwe jê bigirin. Waliyê xwe danine ser, dest xwe danine ser vê îradeyê nas nakin. Ji ber wê çendê gelek ji me pirsin bêjin dema tiştekî wisa çêbe hîne çi bikin? Em jî dibêjin tune rêyê pêşiya me ye. Em ê berxwe bidin. Em ê her aliyekê de em ê bêjin yê îrada gelê me qebûl neket em jî heta dawiyê dê berxwe bidin. Em jî hewe nas nakin. Hêjayê Korkmaz. Li ser vê gotina te Meclis civiya piştî danana qeyûm we kesekê din hilbijart weke şaredar ku cegirê serokê şaredariyê bû. Bêyî biryara wezîrê navxwe her çiqas ku desthilata meclisê hebîtin lê eger wezîrê navxwe qirarê nedet wê çi astengiyên yasayî destûrî ji bo hewe werin pêş? Niha ew kombûna me kirî ne em bijîn ser fermî ye, ew niha çi qebûla wê çi nîne. Çawa qebûla çi ne tiwa serokî wezîr bêjtin e eve min qebûl kir cihê wî serokî eve kesê ye. Lê belê ew em bêjin meclîsa me cîvana me nas naket. Ji ber wê çendê me jî got eyê me nas naket em ji wan nas nakin em ê navbera xwe de hevalekî xwe hilbijêrîn û hekî wekî berê em hatine hilbijartinê em ê karê xwe wesa nav civakê nav gelê Culemêrgê em ê berdewam bikin. Ne ser fermiyatî ye lê belê qebûlkirina me nav civatê de heye ji ber wê çendê em ê kar û xebatên xwe Weke em hatine hilbijartinê em ê berdewam bikin. Hêjayê Korkmaz, di qeyûmên berê de gava hatine dûrxistin ji kar, meclis jî ji kar hatine ketin. Lê ev care tenê qeyûm hatiye rakirin, karê we meclisa berdewam dike. Ê hûn li ser ya xwe ne, ew li ser ya xwe ne. Xizmet li ku derê dê pêşkêşî vî gelî bihêne kirin yê ku dengê xwe bi we dayî? Na niha tiştekî wisa jî heye. Dema serokê şaredariyê karê wî wergirt, meclîsê jî betal dikin. Yanî nahêlin em jî vê gavê yanî endamê hatine hilbijartinê ji bo civata meclîsê de nahêlin em bikevine şaredariyê, niha em jî betal kirine, em bêjin faşil kirine, nahêlin em jî biçin. Yanî temam yanî wezîrê navxwe êdî biryar dan ku êdî endamên meclisê jî nikarin karê xwe bikin. Yanî meclis jî karê we de sekinandin? Belê belê. Meclis jî karê we de sekinandin. Niha meclis jî kar naket. Temam. Baş e bi wî rengî ku danana qeyûman û meclis kar nake, çawa xizmet pêşkêşî gelê Culemêrgê bi giştî têne kirin? Yanî gel hûn hilbijartine ji bo xatirê xizmetê, pirsgirêk gelek in bi taybetî li Culemêrgê. Bi çi rengî kar dê bimeşe? Xizmet dê werin pêşkêşkirin? Niha armanca van e ne xizmet e. Armanca van e wekî ev e heyş sal û nîv e, ev e qayûma tune vê derê îradayê gelê Kurd a nas nakin û gaz dikin. Lê belê xizmeta ku wasa pêş nêxistiye ku min bêjin babo ev e hatine cihê van e va kesan lê belê ev e xizmet kiriye. Ya van e bes hatine ji xwe re mirovê dixwe em bêjin derdorê dixwe nasê dixwe û xwe dan bikin pê ve ew bine dewlemend ji bo hindê tên ne ku ji bo xizmetekê bo civatê bên ku me ji tevahî civatê xizmetê bikin tiştê wasa niwa çi nîne. Ji ber wê çendê çi bo astengî wasa jî naderkevin ku bêjin em hatine em ê xizmetê bikin ewa çi armancê wasa çi nîne. Temam. Hêje Korkmaz Wezîrê Navxwe dibêje danana qeyûman Pirsekê demkî ye, aya demkî çiqas e? Dem Partî jî daxwaza hilbijartinên pêşwext dike. Bi nêrîna hewa ev demkîya wezîrê navxwe dibêjît demkîya bi rastî yan jî demkîya wî bi sala ye heta hilbijartineke dî? Na na demkîya wî wisa ye heta dema hilbijartina 2028 tê de kirinê heta wî demî ye. Yanî ew nabêjin Heya em bêjin dadgeh, mehkeme aşkera bibît, encama îcra derkevît heta wî demî nîne. Ya vana dema carekê hatin heta hilbijartina dî berdewam e. Baş e. Vê çaxê yanî êdî her çiqas meseleya zîndankirina Mihemed Sidqî Akiş prose jî bîtin hê jî qonaxên wê dimahîk nehatine jî dîsa hatiye zîndankirin. Hûn bawer in ku biryareke din derkeve Akiş bihête berdan û ew tometên hatine arastekirin sax nebin? Na, niha aliyê hiqûqî ve dewleta Tirkî gelek pirsgirêk hene. Hiqûq li gerey anayasayê, gerey qanûna biryarê nû det. Serokkomar çaw hez biket, bêjin evî bigirin, digirin. Bêjin evî şaredarê ji karê we girin, we digirin. Yanî çiyê hez bikin, ser kesayetekê, ser gotina serokkomarî dibe her kesekê bikene hefsê de. Ji ber wê çendê berdana hevalên me, Çiya niha em bêjin pêşerojê de tiştekî wisa niha tune. Baş e em em axiftina dilê Culemêrgiyan bînin ser ekrana Kurdistan 24 va çend roj e ji xwe hevkarên min dişopînin li Culemêrgê gel nerazî ye derketine cadeyan dibêjin em qeyûman teqez qebûl nakin ev şikandina îradeya gel e û biryare roja pêncşembiyê kombûneke cemaweriya mezin jî bihête lidarxistin niha jî belkî tu bibînî Li ser ekrana Kurdistan 24 li Amedê dîsa gel derketiye qadan meydanan dibêjin nexêr ji bo danana qeyûman, nexêr ji bo şikandina îradeya gel. Serokkomarê Tirkiye di şeva hilbijartinên 31 Adarê derkete ser digê gotî em îradeya gel naşkênin, em rêzê li biryara gel digirin. Bi reya te danana qeyûman piştî pesendkirinê ji aliyê komîsyonê Wezareta Navxwe hilbijartina wan çi li pişt e gelo? Niha ew gotinê Serokkomarî ne ji bo Kurda ye. Dijî Kurda her kesekê re ev e gotinê to binecih rast in. Lê belê dema mesele bûne Kurd û Kurdistan hiqûqeke cuda, gotinên cuda têne kirinê. Yanî ji ber wê çendê ev e her tiştek dijî Kurdistanê tête kirinê. Ji ber wê çendê em dibêjin ev e girtina hevalê me Serok Serokê Şaredariyê Mehmet Sidiq Aqiş, Ne mesele girtina wî ye. Mesele nasnama Kurd e, netewî ye. Yanî berjê çendê her ci her aliyekê de em bangawaziyê dikin bêjin ev e ji bo îrada gelê Kurd e. Baş e. Em vê qebûl nakin û heta dawiyê jî em ê berxwe bidin. Baş e, ew mumkin e ew berxwedana hewe tiştekê ji rastiya îro biguhere ku Erdogan dibêjî vaya destpêk e, ne dawî ye, tu li Amedê jî dibînî. Êdî xwepişandan û kombûnên cemawerî dest pê kir. Yanî hev awayê Wanê û dîsa vegerandina Abdullah Zêdan mumkin e guhartinekê wisa çêbît gelo hûn çaverê ne zext û fişarên gel guhartina çêkin? Belê belê yanî berxwedan mezin bibe îla de guhartin bête hewlê de. Çunkî mînake berî du mehe jî ev e siyaseta qirêj ser Abdullah Zêdan jî hate meşandin. Ew jî got em ê dest xwe danin ser wê derê, lê belê gelê Kurd yê em bêjin ê Bakurê got em qebûl nakin vê, em îrada gelê xwe dest cê naberdin ji ber wê çendê deng dewletê pêngava xwe paş ve avêt. Em jî heke vê berxwedanê wekî netewî tevahî mezin bibît her derek bêjin em vê qebûl nakin, dewlet pêwîst e pêngava xwe paş ve bavêjît. Çi rê bo dewletê namînin wê çendê. Baş e. Hêjayê Nuredîn Korkmaz, endamê Meclisa Şaredariya Culemêrgê ji Culemêrgê, tu her hebî. Sipas. Silav û rêz bi tevayê Kurdistanê. Serçavê. Serkeftin.